Böyle bir şey olur mu ya? Dem Parti. Evet, Dem Parti yani. Dem Parti abi, başka seçimimiz yok yani, bizim partimiz, başka kime vereceğiz? Dömbere ihanet. Bıra ihanet dömbere. Dem Parti'ye vereceğim. Bu bizim yeni parti. Neyi? Dem Parti. Dem Parti. Aynen. Bizim partimiz belli zaten. Yeşil Sol Parti, Dem Parti, HDP. Şöyle bizleri tanıyan biz de tanımıyoruz. Tanımayan biz de tanımıyoruz. HDP'ye vereceğim. HDP. HDP. Jinavên çiyan a radyoyê dengê gel dembaş godarênêja îro sihê adarê 2024 yekşem şemî li Brükselê saat 12 li Amedê 14 emin û çê nîvro pêşkêş bikin demdem azadiya rêber Apoye. Hevserokatiya konserê vebera KCK got dengê xwe bidin namzetên gel. Hevserokatiya konserê vebera KCK ji bo hilbijartinên Sûyê adarê daxuyanî da û dest şankir ku divê AKP MHP dengek jî nestînin. Daxuyanê KCK ya têkildarê hilbijartinên xwe cihî bi vî rengî ye. Desthilatdariya faşîst AKP MHP zexta herî mezin li qada siyaseta demokratîk kiriye. Ji ber ku desthilatdariya AKP MHP bi temamî li ser qirkirina Kurdan bû duwarê xirabeyê de her tişkiriye. Tayinkirina qayyuman nutkeya van xirabiyane. Di çarçoya politika qirkirina Kurdan da qayyum hatin pêşxistin de serkirina vîna gelê Kurd înkar û îmhaya hebûnê wî ye. Tayyip Erdoğan û desthilatdarî AKP MHP bi tayinkirina qayyuman li bajarên Kurdistanê isbatkirin ku rêveberiya herî înkarkar û dijminê herî mezin ê gelê Kurdan e. Helwesta Xurt a gelê me ya di Nevrozê de dostan şad kiriye û dijminên me yên zalim û înkarkar hêrs kiriye. Eşkereye ku ev helwesta we di hilbijartinên xweciyên Sûyê adarê de jî derkeve holê. Em du mijaran girîng dibînin û dixwazin balê bikişînin ser wan. Ya yekem ev hilbijartinên teqez di rewşeke demokratîk de pêk nayîn. Zextên li ser gel û sazê demokratîk gihîştiye Lûtkeyê. Hemû sazî û dezgehên dewletê girîngiya xwedanê Kurdistanê her cure hîle li gel hemû zextan têkirin da ku namzetên Dem Partiye bi ser nekevin. Bi sedhezaran leşker, polîs û karmen ji bo dengdanê anîne bajarên Kurdistanê û li vir hatine bicihkirin. Ji ber vê yekê bizane ku hilbijartin di rewşeke wiha de têkirin ji bo pûçkirina komplo û hîleyan pêwîst e mirov bi beşdariyeke xurt biçe ser sondokan. Divê AKP MHP û hevkarên wan nikaribin yek deng ji gelê me bistînin. Divê tu kes nekeve nava dubendiyê û ji bilî namzetên gel dengê xwe nede kesek edin. Divê kesên wiha îkna bikin du durî nebe hilbijartin bi yek dengî pêk were. Li aliyê din divê hemî gel û hem jî yên berpirsiyar divê teqez deng û sindoqan biparêzin. AKP MHP û hevkarên wê bi zex sextekarî û kompleyan dixwazin rejima qayyumê yên şaradariyên Kurdistanê desteserkirina asayî bikin û rewa bikin. Divê gelê Bakurê Kurdistanê rê nede vê yekê. Ya duduyan divê li hemberî hevkar, xiyanatkar û kom û kesê tên kujer ku xwe firotiye dijmin li du mal û milkê xwe ne bersivek tund bedayîn. Divê tu Kurd bi kêfxweşî nêzîkê van xayinan nebe. Ev pêkateyên ku hewl didin xwe weke Kurd nîşan bidin destê wan ketine xwîna gelê me û ji bo ku têkoşîna azadiyê bi ser nekeve keriyên kujer ên ku ji aliyê dewletê ve tên bikaranîn. Pir girîng e ku gelê me li hemberî van komên ku baş nas dike bi yekîtiyê tev bigerin û bersiva pêwîst bidin wan. Bi vê hest hêvî û baweriyê em bang li gelê xwe dikin ku bi xurtî beşdarî hilbijartinên Sûyê adarê bibin û serkeftinê ji gelê xwe û namzetên demokratîk re bixwazin. Artêşa Tirk herêma Bradostê bombebaran kir. Bombebaran duh dane êvarî pêk hat. Balafirên dewleta Tirk ciyayê Bolê yê herêma Bradostê bombe kir. Derbarê zirar û ziyanên maddî û canî de agahiyên zelal bi dest neketin. KCK got em ê xwedîlî mîratiya şehîdan derkevin. KCK bi daxuyanekê şehîdên Mehabat û Kizilderê bibîranî. Di daxuyanê de KCK da zanin ku Komara Mehabatê di têkoşîna azadiyê ya 100 saliya gelê Kurd de xweciyeke girîng e û got Gazî Muhammed hevalên wî Hacî Baba Şeyh û Seyîd Seyfî Qadî Sûyê adara
1947 da li qada çarçıra ji alî rejima Şahê فاشیست و هاتیا قتل کردن او بدل سوزیه که مزین جبو آزادی و سرخوابونا کردستان خبتین و تیکوشیا جهلوست خوی آزادی تاویز ندان فرس کردن تسلیمیت یا دجمن رد کردن او وک لهنگ فداکار و اولادن هجا ینگل کرد در باسی دیرو که بون گل کردستان تجاری فداکاری تیکوشین و برخودان آوان جبیر نکه تیکوشین و خبات آوان پیشنگن دیرو که پیشکتن آنتوی دموکراتیک و دستکفتین کو ایرو گل کرد به دست de xwedî pergalek mezin e. Derbarê şehîdên Kızılderê de jî KCK wiha got Dewleta Tirk sihê adara 1972 li Kızıldereyê bi qetilkirina Mahîr Çayan û hevalên wî komkujêkê din a mezin kir. Dewleta Tirk bi misyona qirkirina Kurdan û parastina berjewendiyên modernîteya kapitalîst tevdigere. Komkujiya ku Dewleta Tirk li Kızıldereyê kir bi vê wezîfeyê ve girêdayî Mahîr Deniz û İbrahîm ji bo Tirkiye ji vir derxin bingeheke weke û azad ava bikin û çareseriya demokratîk a meseleya Kurd bidin meşandin têkoşiyan rêvera po nêzîkatiya wan gelekî nirxand û şoreşa azadiya Kurdistanê weke berdewamiya têkoşîna wan dît û penasê kir. Em bank li gel an jinan û herkesî li wekhevî azadî û demokrasiyê dîgerin dikin ku hîn zêdetir bên bahev têkilî û îtîfaqên xwe berfireh bikin û li ser vê bingehê têkoşînê mezin bikin. Hevserukatiya Konsere ve Bera KCK yeni Belçika'ya erişi Kurdan kirin Daişen Türk'ün. Hevserukatiya Konsere ve Bera KCK tekilleri bu yerin kube erişa komeke faşista Türk alıtıcı Kurdan des bekir da xuyanek veşan bu des şankir ku deslatlar ya AKP MHP'li pişt van erişane. KCK'de da xuyaniye xude banklı Kurdenli Avrupa'ya kerogot em banklı gele xudikin ku bu provokasyona naxapın jider ve çalaken demokratik ti çalaken nekin. Hen halen sereke yende da xuyaniya KCK'de bi virengiye Kurdelini Belçika'yı pişti koji pirozbahiya Navroza ve geriyan çeteyen faşiz û nijadperest erişiwan kirin de encama erişan de gele Kurd birindar bun û rewşa hinek ji wan girane ev erişenê dijî Kurdan hêjî didomin. Tayyip Erdoğan bi xwe û çepemeniya şera Tirkiye ji bo domandina van erişan di nava hewdaneke dijwar dane. Em van erişên faşîst nijadperest ên bi dijî Kurdatiyê tên sînordar kirin bütün di şermezar dikin. Ev eriş bi tevayî hewdana komkujiyê mal hatin şewitandin û kesên di hundir de xwestin bên şewitandin û qetil kirin. Ji ber vê sedemeş bandina vê hewdana komkujiyê bi komkuja madima kere dicîkte ye. Êrişa li Belçikayê bi pîlan û rêxistekirina desthilatariya faşîsta AKP MHP pêk hatiye. Xwe li mezinbûna têkoşîna azadî û pîrozbayê Newrozê ranegirtin. Armanca vê êrişiyê tirsandine. Pir girîng e ku gelê me dost û saziyên me yên demokratîk vê rewşê bibînin û bawayeke ku ve provokasyonê pûç bikin tev bigerin. Fetgel divê Rojeva Serekeya Kurdan Pengava Azadiyê be. Federasyona gelen Kurdistanê Fetgel tekildarî êrişa nijadperestên Tirk li hemberî Kurdelî Belçikayê da xuyanekî nivîskî da. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku divê gelê Kurd di çarçoveya zagonên demokratîk re dijî êrişan mafê xwe biparêze û hat gotin ku divê kes guh neda bangên takekesî yên biriya medyaya civakî tên kirin. Di daxuyaniya Fetgel de ev tişatin gotin. Pengava meya ji bo Abdullah Öcalan ra azadî ji pirsgirêka Kurtê çareserî ku me di dehê cotmeha 2023 de li Strasbourgê da û dest pê kirin gerdûnî dibe û ji aliyê hemû beşên civakê ve xwedîlê tê derketin. Pengava meya ku zorê dide serkeftina mutlaq bi hêza xwe ya awarte bloka faşîsta AKP MHP ji li hundir û derve dide zorê. Tevê hemû sucên şer kom ku jî qirkirinên siyasî û girtinên komî rastiya ku nekarî encamê bi dest bixe bû sedem ku ev bloka faşîst planên tarî bike. Eşkereye ku hewdana komkujê ya li gelê me di vegera pîrozbayê Newrozê yên li Belçikayê de jî parçeyek ji ve planê ye. Di demeke de ku pêvajoya Pengavê xurt dibe û xwedîderketineke girseyî pêk tê bu yera li Belçikayê xefikeke ku dewleta faşîst dixwaze me bişkîne navê wê ye. Li Avrupayê di demeke de ku em encamê şember ji Pengava azadiyê digirin divê helwesta me ya li hemberî kesên ku hewl didin me di çavê raya gişî de kirin melze bikin têne şewazê çalakiya demokratîk be.
yen ku duxazin girsiyel me bir kişinin kolanan ve be helvesta me rexistin buyi u feraseta hev partek biçin. Çava ku erişin dagirkeriye yeni Kurdistan'a encam negirti ve ticari encam ji listik u planın qreji negirin. Bloka paşsa AKP MHP duxaze pratik aşere qrej ne salan u tekçuna xwe bir provokasyonan me provokekirina me u kişandına nava kolanan re ve şere. Hatta ku saziyer me daxuyaniyen peyüz neyin dayin eme tu çalakyan nekin eme renedin kesen duxazim me provoke bikin u sedem çidi be bila be eme nekevin nava pekaninen ku bigijin asta şereki ve serve binge em hemu avaniya xoya rexistin buyi u gele xwe slav dikin u suza xoya mezinkirna xabat u tekoşina xwe dubare dikin. Siyasetmedar Leyla Zanalı Şırnak'ı bu em Şırnak'ın adın Türkiye'si Leyla Zanalı Şırnak'ı beger rahat cem hev namzeten hevşeredariye parlamenterinden partiyi nünerin sazihan gelekez amade bu. Em Şırnak nadın Şırnak malameye kavuciden giderken Jiber ku Şırnak jibona meciki heri peviste Şırnak Rabadane Şırnak gelmahiya botane Şırnak azadiya dayi kucinaye Jiber hem Şırnak nadın kesi Fermo biraz Kur'an'ı Lebajare Hukarken Gün eme verin ve breku pepkin baba hadın çıkağın kubreku pepkin Ana vezire van nivi kurdun Necmeşiye kurda be evşi nivcone Braviya baş bizanı ben Bu khade ve bilin kibin Em de ben riya mer riya azadiyeye Riya mer riya demokrasiyeye Riya mer riya aşitiya nav civakiye Riya meclisiya نرخ اقتدار نجل مخالفته ريامه ريا راسته برا كلام كن اوجي ورند ريامه داب مشل Navzet Efşaradariye Tatuaneye Dem Parti Mumin Erol Bank le hemu şeniyen bajerkir u got em dengi xwe bikar bînin û em vê rewşê biguherînin. Namzet Efşaradariye Partiya Wekî Demokrasiya Gelan Dem Partiye Tatuan abît dîsê Mumin Erol bi heman armancê bank li hilbijêran bajêr kir. Erol got bi canê me bêjî em ê sonduqan biparêzin em ê pêşî li hemû hewdanên ku wê zirarê bidin vîna gelê me bigirin. Erol Bank şanser giringe ewlehiya hilbijartinê û sonduqan û wiha got me diyar kir ku her ku Tetwan ji çanda demokratîk û mafê mirovan dûr dikeve gelekî hûnda dike. Hêviya me ew e ku ewlehiya sonduqan zirarê nebîne. Ger hilbijartinê bi awayekî asayî bidawî bibe em yaqîn dikin ku wê Tetwanê çanda demokratîk û rêza li mafê mirovan û hêvî bi ser bikeve. Li Tetwanê bi hemû hilbijêr hev nas dikin dizanin raya xwe danekî û rêveberiya heyî qayûmê. Ji heyama borî heya niha wî wekî şarêdar nehesibandine. Ji lewra hesab nade gel. Lewma bi hilbijêran bên dengên xwe bikar bînin û em vê rewşê biguherînin. Vallahi em meseleye şaredariyetine darbaz buya. Şper ve ekişi em dibejim. Yin hatta konnaha hoşmet dur kiriye. Dili wîj meşkiyaye em deste biratiye dirêjewan dikin. Em dibejin ev der mala weye. Namzet Hevşeredariya Batmanê Gülistan Sönük ji herkesî xwest biçin ser sondukan xwe dilê dengê xwe derkevin û rejima faşîst a qayûm ji Batmanê bişînin.
Gelimi Walat Paris ve kimin dizanın em ber behil bijartına ke geleki giring verdi için tene demek ki mey pır kurtmaya ku em behevra ve rejima faşist ve rejima kayyuma ya ku iradeye geli kurt nazna ke bişinin cardın dene göre ve em denge ki kurt li sanduqanda bidne huyakırın jibo veji ve her havalekime her jinek civan her jineke berxader û hemû hemwelatiyê me dibe di sîwiyekê avdarê da em hene ser sindoqa em dengê xwe bidin karê me tenê bi dengdayînê naqede ji bo ewlehiya sindoqa jî dibe em peywîr bigirin û em nehêlin dengê ku me ji bo partiya xwe xistiye sindoqan were dizîn heta ku dengê me bi awayekî fermî têkeve pergalê dibe em dev ji sindoqa bernedin em xwedî lê derkevin ji ber ku ev hilbijartin wê destpêka çûyîna iktidara faşîst ya AKP û MHP ve jî em dibêjin werin di şandina vê iktidara faşîst da cî xwe bigirin werin di govenda serkeftinê da cî xwe bigirin. Dem Parti ve Rahaye bine 1422 kesan sunduqan bu Pariz'e. Rahaye Partiya ve Kevu Demokrasi ya gelen Dem Parti veriya hilbijartine dest ve amadekariyan kir u jibu evlehiya sunduqan komisyon avakirin. Jibu 4006 sunduqan 4006 peyvirdarên sunduqan 4006 müşahit 1000 berpirserên dibistanan 106 parêzer û 205 rêveberên rêxistinên navçeyan û bajêr bi giştî ne 1422 kes hatine wezîfedarkirin. Hevberdevkê Komisyona Ewlehiya Sunduqan ya Dem Partiya Rihayê hidayet enmek tekildarî xebatên ku hatine kirin ji Ajansa Mezebotaya Mara axivî. En mekanîzman ku Riha bajarê herî mezin ê Kurdistanê û got divê hilbijartinê de me ji bo hemû sunduqan amadekarî kirine. Li ser her sunduqan me herî kêm endameke lijneya sunduqê û çavdêrekê de hebin. Em ê bi 106 parêzer 1000 berpirsên dibistanan û 205 rêveberên Dem Partiyê navçeyan û bajêr li qadeyan bin û ji bo ewlehiya sunduqan jî çi pêwîst be em ê bigirin. En mekanîzma ku Riha 42 salin bi partiyên cuda lêxwedî heman ferasetê ve tê birêvebirin û wiha dewam kir. Li warê xizmetê de bajarê herî kêm pêşketî yê herêmê ye. Li Rihayê divê AKP û PKT'yên wê carekê de nebin namzêtên rêveberiya bajêr. Dem Parti partiyeke alternatîf e û ji bo rêveberiyê ye. Dem Partî ji bo gelê Rihayê firsendek e. Divê gelê Rihayê vê carê Dem Partiyê ku ji şarêdarvaniyeke gelperest esas digire tercih bike. Dem Parti têra xwe dike li Rihayê hemû partiyên siyasî raqîbên me ne. Hilbijêrên me piştî dengdanê divê xwedî li sunduqên xwe jî derdikeve. Li Nusêybînê Şahiya Dem Partiyê em dîsa şaredariya xwe birêve bibin. Sibe îro hilbijartinê Dem Partî li Nusêybînê li kolana 27 Mayîsê di Şahiyê de hatin cemhev. Parlamenterê Dem Partî Kamran Tanhan jî di Şahiyê gel de amade bû coş û kelejana gel hêjayî dîtinê bû. Gel bi meşaleyan heta Büroya Hilbijartinê ya li kolana Şîrînê meşiyan bên haber duruşun berskirin. Parlamenter Kamran Tanhan hitabî gel kir û got ev hilbijartin ne hilbijartinê gerêzeye wê bi hilbijartineke di navbera gelê Kurd û ku tevî her tiştî di aştiyê de ısrar dike û yên ku mirinê di parêzin em ê sûyeke adarê de biçin ser sunduqan dengê xwe bidin qayyûman rêkin hişmendiya wan têk bibin. Li dijî têcît û binpêkirina mafê mirovan ên li girtîgehan em ê helwesta xwe nîşan bidin. Namzet hevşaredariya Nusêybînê Gülbin Şahîn jî ev peyam da em ê di sûyeke adarê de qayyûman bişînin şaredariyên xwe dîsa birêve bibin. Parastina wan sunduqan bi qasî çûna ser sunduqan û dengdayînê girîng e. Bi hev re em ê Nusêybînê vegerînin rojên bere û em ê dîsa bikin Nusêybîna rengîn şahî bigerandina govendê bidawî bû.
Şengalê semînera çarê Nîsanê pêkat bû bonê çarê Nîsanê rojbana Rêber Abdullah Öcalan li şehîdgeha şehîd berxwedan û şehîd dilgeş a li Zerdeş a Şengalê bi pêşengtira tevgera azadiya jî Nezî Tajê semînerek hatdayîn. Di semînerê de endama koordînasyona Tajê Şemê Remo û endamay Komîteya Perwerdeyê ya Şengalê Qasım Şoreş axivîn û çarê Nîsanê di serî de li Rêber Abdullah Öcalan û li hemû kesên berxwedêr pîroz kir. Şemê Remo di semînerê de balkişan ser polîtikên qirêj ên li ser civaka êzî tê meşandin wiha got. Hêvî û daxwaza me ji civaka me ev e ku li hemberî hemû cûreyên siyasêtên qirêj ên li ser me tên meşandin şiyar be. Divê bizanibe em di nav siyasetekê çawa qirêj de ne çawa xuşk birayên wan, hevalên wan, rehê wan û canê wan ji ber sedema qirêjiya di nava me de ji ber sîxurên ku ji nav me dertên dibin hedef. Ev li Şengalê tişteke nexweş e. Divê ev siyaseta qirêj ji nav me derbikeve. Divê malbat destpêkê ji xwe dest pê bikin, bizanibin zarokên wan çi dikin, bi kê re daxivin û digerin. Ez hêvîdarim dê civaka me li hemberî wan polîtikên qirêj ên dijmin şiyar bin, her wa dê serkeftin ya me be. Mamoste û xwendekarên wargeha Penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî Maxmûriyên bi boniya pîrozbaya çarê Nîsanê orkestrayek amade kirine diyarkirê ku ew ê bi coş û kelecanek mezin vê rojê pîrozbahî bikin. ji bo tevahî gelê Kurd girîng e rojek girîng e ji ber ku rêberiya gelê Kurd Abdullah Öcalan hatiye dinê ev tekoşîn de dest pê kirin. Em jî wek wargeha Maxmûr her sal festîvalekê bibûna çarê Nîsanê amade dikin. Wek dibistana amadeya şehîd kuçerîn me orkestrayek ya çanda hunerê amadeyeke ji bo çarê Nîsanê ji bo wek dibistana amadeya şehîd kuçerîn pêşandenek xweş di festîvala çarê Nîsanê de biyên diyên xweş re bikin. Ji ber wê jî ev nêzîkî du meha me dest bi vê orkestrayê kirî nêzîkî 25 kesanin 5-6 amûrên muzîkê hene wek yani xwendebûn piranî jinin em lê didin piştî dersan tên yani sê muzîkên piştî dersan tên em lê didin xwe amade dikin ji bo çarê Nîsanê ji bo xwe pêşandenek baş li ser navê dibistana amadeyî bidin xwe pêşkêş bikin. Wek dî ji banga me li hemû ciwanane xwe daliye huner, daliye çanda xwe pêş bixin ji bo civaka xwe ji bo pêşaroja xwe civaka xwe bikarin bi awayekî xweş bi awayekî coş rêve bibin. Xwe bidin tişt amûrên muzîkê an tiştên çand û hunerê. Çarê Nîsanê bixwaje ji bo gelê Kurd û ji bo tüm gelê Kurd hemûyan jî rojekê gelek girîng e ji ber ku rêberê me gelê Kurd di wê rojê de ji dayîk bûye û ji bo me rojekê gelek girîng e. Em wek dibistana amedeyî wekî ciwan me xwast muzîk enstrûmanên muzîkê û basta mesela ders. Pelegodarên ja menûçê nîv û pêşkêş kirin lê bêle aniha divan kêliyan de li navçeya Sêrtê Misir jî. Belê wê derê niha mîtingeke mezin